Ji ber darê zorê ji welatê xwe reviyan lê rastî darê polîsên Mekdonî li Ewropayê hatin. Ev penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li ser sînorê Mekdonya ne. Li benda biryara ertêşê ne ku rehm têkeve dilê wan û rê ji wan re vekin riya dirêjiya penaberiyê berdewam bikin. Wek di van dîmenên nû de tê xuyakirin penaber li ser rê pir westiyane heta ku gihiştine vê derê. Ruxsarên jin û zarokên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê gelek çîrokên veşartî vedibêjin. Li ber germayê û ji ber nebûna av û xwarinê, rewşa saxlemiyê ya hin penaberan têk çû. Her yek ji wan bi sedemekê biryar dane jiyana penaberiyê bidin pêşiya xwe, lê ya balkêş ew e piraniya wan xort in. Leşkeriya bi zorî ya PYD'ê û zextên hikûmeta Sûriyê û sedemên aborî hiştin ku bazara qaçaxçiyan ji Rojavayê Kurdistanê û heta sînorê Ewropayê germ bibe. Her qaçaxçiyek sê heta 4000 euroyan ji van penaberan distînin. Ertêşa Makedonya li hember hejmara zêde ya penaberan nikarîbû heta dawiyê li ber xwe bide û penaber bi qeflan sînor derbas kirin. Ev penaber piştre li ser sika trênê cardin kom dibin û li bendê ne trêna Makedonya, Sirbiya wan rake û xwe bigihînin Sirbiya û ji wir êdî bi rehetî xwe bigihînin welatên Ewropaya Rojava. Lê divê bi saetan li vir rawestin û li benda trênê bimînin. Ji saet çarê sibehê ve em li vir çaverê dikin. Em dixwazin biçin Sirbiya û ji wir jî berê xwe bidine Elmanya. Hin ji penaberan diçine Swîsra, Belçîka û welatê din yên Rojavayê Ewropa. Lê trêna wan gihişt û bi sedan kes ji penaberan derbas bûn. Wê xwe bigihînin welatê Sirbistanê û li welatekî Ewropayê dest bi jiyaneke nû bikin. Makedonya ev du roj in rewşa awarte ragihandiye û bo yekem car ertêşa xwe li ser sînor belav kiriye ji bo ku rê li ber pêla penaberiyê bigire. Serokkomarê Makedonya û Fermandarê Giştî yê Hêzên Çekdar biryar daye ku Serok Erkanê Artêşê piştgiriya hêzên polîsan li ser sînorê başûrê Makedonya li gel Yûnanistanê bike. Ev jî qiraxa deryaya Îcê ye. Penaber xwe amade dikin diriya bilemeke lastîk ya biçûk re derbasî giravên Yûnanistanê bibin û êdî ji wir riya Makedonya û Sirbiyayê derbas bikin. Lê ev belem xetereke mezin li ser jiyana penaberan çêdike ji ber ku zêdetirî 30 penaber siwarî vê belemê dibin û dema derbasbûyî de gelek penaber di nav vê deryayê de xeniqîn û jiyana xwe ji dest dan. Ku hejmarek ji wan penaberên Rojavayê Kurdistanê ne. Radost Azîzî, Rûdaw.